Deriyê mala we lêket û di destê kulîlkfiroşekê de baxekê îsot dema we dît hûn matmayî nemînin. Lewra êdî zilamên Amedê ji bo hevjina xwe an jî ji bo hezkiriyên xwe buket baxekên îsot an jî ê fekiya dişînin. Li bajarê Amedê kulîlkfiroşekê jin ji fekî û zerzewata baxên buketa çêdike û difiroşe welatiyan. Kulîlkfiroşê jin ji nava bazarê cûreyên fekiyan an jî filfilan dikire, dûvre jî li dukanê xwe ên kulîlkfiroşê de buketên îsota çêdike û rê dike malan. Çîroka çêkirina buketên ji îsot an jî ji meyweyan wisa tîne ziman. Ez gula difiroşim. Kê bawer kê telefon kê hat hevek mişteriyê me got ez bîber dixwazim îsot dixwazim ji bo pîreka xwe. Min got belkî hanî hewesa dike. Got saetkî şûda li wê me hazir bi. Min jî got tabi amade ke. Saetkî şûda hat me îsot kirîbû min çêkir. Min got ji bo çi yanî tu hanî gula nagirî îşte îsot digirî. Got her kes gula digire. Pîreka min ji tûjiyê pir hez dike. Ez ê jê re ewk bibim. Ana îsota bibim. Pîreka wî telefon kir. Got hanê wî ew fikirî tu fikirî hanê weşiyan. Min got wele fikra hanê zilamê te bû. Wisa me dest pê kir. Jina Amedê amaje dike ku zilam bi vê riyê pêdiviya mala xwe dike. Him danûstandine zerzewata dike, him jî ji aliyekî jina xwe jî bi diyarîkirina zerzewat û meyveyan kêfxweş dike. Kilûkfiroş di derbarê buhabûna çêkirina baxên ji îsot û fêkiyan jî dibêje gelekî erzan e, kîloyekê filfil çiqas be ji muşteriyên xwe jî ewqas pere distîne. Carna tên yanî cîran mîran evê di sosyal medya de hanê divînin bîstokê dikin ji me re em jî çê dikin ji wan re dişînin wisa îşala şina gula da jî em ê vana bifiroşin ji vir pê ve em ê manaftiyê bikin em ê bîbera bifiroşin. Bihabûn nîne na hina kîlokî bîber tu distînî 5 milyon heva gul 5 milyon. Daha yanî en az viya dibî malê ji xwe re şîvê jî çê dikî zikê te jî têr dibe. Li bajarê Amedê bi taybet li ser medyaya civakî buketên ji filfil û fêkiyan hatine xemlandin bala mirovan gelekî dikişîne. Li ser vê yekê jina Kurd êdin vêya ji bo xwe kiriye karekê. Di gel gul û beybûnan buketên filfil û mûzan jî çêdike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.